Em dixwazin Nîhat Gültekin birayê me dest bi pêşkêşa xwe biket û li ser mijara çend belgename derbarê Mela Mehmûdê Bazîdî. Kerem ke bira. Spas mamoste. Wekiriye biçe nêzîk baxive biro. Kişe nêzîk xwe. Mamosteyên hêja, mêvanên ezîz, ev dem û hemû demê we pak û silamet be. Ne belkû girtî be. Wekiriye, wekiriye. Ew ew ê dirîşkî xwazê mamoste. Baş e biro. Al bibî bibî baxive. Ha baxive dengê te çawa tê? Nika ta min e. Eh. Ez gelek şad û bextewar im, şanaz û serbilind im. Îro bajarê Vanê em derheqe Mela Mehmûdê Beyazîdî sempozyumê de cî digirin. Hevalên ket dane ez wana pîroz dikim û serkeftinê ji wan re dixwazim. Peter Lech Dema sala 1858 de nivîsekî dinivîse, Mem û Zîna Ehmedê Xanî wek destanekî netewî bi nav dike. Dema ku min cara ewil ev tişta xwendibû û nave Mela Mehmûdê Beyazîdî derbas bûbû, Mela Mehmûdê Beyazîdî qada mereqa min de cî girtibû. 20 sal berê Bazîdê me Komala Ehmedê Xanê ava kiribû. Em qedera çar pênc sala xebitîn. Paşê me dest pê kir salname Ehmedê Xanê me çap kir. Sal ev kevneşopiya salname çapkirin welatên wek Tirkiye an jî welatên Rojhilata Navîn de zêde nîne. Lê Ewropayê gelek mînak henin. Me jî daha zêdetir ev salname Goethe lêkolîn kiribû û me xwest em salname Ehmedê Xanî çap bikin. Ez, Bahar Gültekin û Mehmet Gültekin me pênc sala ev salname Ehmedê Xanî me çap kir. Bi rastî Keda Mehmet Gültekin hem arşivên Ewropayê hem jî arşivên Osmanliyê de gelek belge derxistibû. Wana dikarim bibêjim fikra me gelek gelek fire kiribû û em hêdî hêdî hine tişta re nas bûn. Ev çax nava wê pênc pirtûkê û pênc sala de me derheqe Mela Mehmûdê Beyazîdî de deh heb belge me veşandibû. Ez îro dixwazim van deh belgena kurt behs bikim. Ya yekemîn mîsyoner Zaremba behsa Mela Mehmûd dike. Beriya Jaba û Mela Mehmûd hevdin nas dikin. Beriya ya 26 sal berê sala 1830 de li Bazîdê Zaremba û Mela Mehmûd Beyazîdê têne cem hevdi. Zaremba sala 1931 de dema diçe welatexe kovarekê de gotarek li ser bîranîna xinî seferên Erzurum, Qers û Beyazîdê diveşîne. Wêrekê de em gelek derheqe Mela Mehmûdê Beyazîdê gelek agahî dibin. Zaremba Mela Mehmûdê Beyazîdê navên wek Melaya Kurd, alime herî mezin, zanaya hêja, Hecî Mewid dide nasîn. Paşê di xewata Alexander Jaba de hema hema em van tiştana dîsa rû bi rû dibînin. Dema Mela Mehmûdê Beyazîdê ev çax Zaremba vatênê cem hevde 33 salî ye. Lê tesîrekî gelek mezin ser Zaremba dihêle. Mirov dikare bibêje Mela Mehmûdê Beyazîdê ev çax gera ya de herî zêde bala Zaremba dikişîne û nava yê cemaetê de Mela Mehmûdê Beyazîdê şeklekî dinê penase dike. Akê dinê jî. Mera dikare bibêje ku Zaremba nivîsa xwe de teqez dike ku Mela Mehmûd serensera heremê de wek zanayekî mezin û kesayetekî hêja hatiye qebûlkirin û dîsa Jaba navberê de sî sal derbas dibe, Jaba jî heman tişta dibêje. Dîsa gotarayê de nava kitêbekê derbas doye. Kitêba ku di sohbeta Zaremba û sekretere Silêman Axa de derbas dibe, berhema Ehmedê Xanê û Nûbihara Piçûkan e. Ez dixwazim derbasê belgeya duda bibim. Di rojname Kurdistan de nivîsa Kurdî derheqê Mela Mehmûd Beyazîdî di gotar bi navê Bedirxan Beg ku di rojnameya Kurdistanê de hatiye veşandinê de em rastî rola Mela Mehmûdê Beyazîdî tênê derheqe serhildana Bedirxan Beg de derbas dibe. Di gotare gotare ku Kurdî hatiye nivîsandin de dema serhildana Bedirxan Beg tê ravekirin û vê rekê de rola Mela Mehmûdê Beyazîdî Serhildanê de ça bûye dirêjahî tê qalkirinê. Ya sêyemîn di Rojname Kurdistanê de nivîsa Osmanî. Di hejmara Rojname Kurdistanê de ji heman bûyer di gotarek bi zimanê Osmanî bi nave Bedirxan Beg tê veşandinê. Sala 1880 neha. Hêrekî de ev tişta dibêjim. Mele Efendî xwest ku temînat ji Bedirxan Bey re bê dayîn, bi dayîna vê temînatê diyar kir ku eger ev ji aliyê dewletê ve were tayînkirin, ev e Bedirxan Bey razî bike û bîne navenda dewletê. Li ser vê yekê nameyek ji Sultan re hat dayîn û vî namê hilda û bere xwe da Cîzirê. Nameyek bi vê rengê ya ku emre vê hebû di pirtûka bi nave Muharati Muharrerati Nadîre de cih girt û hat veşandinê. Mela Efendî xwe gihande Bedirxan Bey, nameyê Siltan da vî û temînata pêwîst da vî. Li ser vê tevgera Osman Paşa, Bedirxan Beyê bersiv da û dest bi berxwedanê kir. Osman Paşa vê Vê sirgûnê Vanê kir, di nav sirgûnan de Hafiz Mistefa Efendî li Şamê û Mela Efendi jî dema ku li sirgûn bûn li Vanê vefat kir. Belga me yê çare jî fermana Osmanî ji Bedirxan Bey re hatiye şandin. Berhema bi nave Muharrerat-i Nadîre ji aliyê Mistefa Reşî Paşa, Mehmet Fuat Paşa û Alî Paşa ve hatiye amadekirin û sala 1872 ya de li çapxana Mihendisiyan Oha Nîsa hatiye çapkirin. Ev pirtûk aniha jî Tirkiyeyê û Ewropayê gelek pirtûkxana de hatiye parastinê. Wêrekê ev nameya navborî ku ji aliya Împaratoriya Osmanî ve ji Mela Mehmûd re hatiye dayîn, ji aliyê Hemdî Efendî ve di Nîsana 1847 de ji Bedirxan Bey re hatiye nivîsandin. Belge pênc, şeş, heft, heşt, neh jî yanî pênc belge Evna belgena dehe belge aliye Mela Mehmûd Beyazîdê hatiye nivîsandinê û ji ji Sultanê Osmanî re hatiye şandinê û wan sê belge dinê jî di navbera Babê Alî yanî Deriyê Bilind, Wezareta Darayî û Walîtiya Erzurumê hatiye nivîsandinê. Ev pênc belgeya de tiştek tê diyarkirin ki Mela Mehmûd Beyazidî bi malbata xwe Bazîdê tê Erzurumê sala 1854 de dema wê rekê disekine gelek zehmetiya dikişîne. Gelek gelek zehmetiya dikişîne. Tişta herî belge da baş mirov bal dikişîne jiyana Mela Mehmûd Beyazidî di nava sefaletê de ye. Mela Mehmûd Beyazidî bi kurê xinî donzdeh salî re diçe Îstenbolê. Qedere salekê êrekê bêçare li dora xwe digere, alîkariyê digere. Di van belgeya de vê yekê wiha rave dike, dibêje koçber mîna mirovekî kor e. Yanî bi vî gotinê halê xwe dîne ziman. Nava her sê saziyên dewletê de her çiqas dixwazin meaşekî bidine Mela Mehmûdê Beyazidê, çend cara jî hevdir re dinivîsînin lê tu cara tiştekî meaşekî nadine Mela Mehmûdê Beyazidî. Mijara me belge me dehemîn jî kovara Havarê de Melaya Jaba derbas dibe. Celadet Elî Bedirxan di nirxandina xwe ya bi nave Klasîkên me de ku di kovara Havarê de derketiye, behsa pirtûka Alexander Jaba dike. Pirtûka yê sala 1860 de hatiye çapkirinê behsa yê kitêbê dike. Dêje Jaba melekê Kurd re gotarek li ser edebiyata me dabû nivîsandinê. Kêfxweş e ku vî mela gotara xwe bi kurdî nivîsandiye, ne bi erebî, farisî û tirkî. Di gotara mela de her çend xeletî hebin jî lê di ware xwe de lêkolînekê bêhempa ye, wek Xanî gotiye, Kurdiya pak e, bes e. Dawiyê de dixwazim evê tiştê bibêjim. Mela Mehmûdê Beyazidî bi rastî yek jî girîngtirên zanyarên sedsala nozdemîn e. Gotinekê Mela Mehmûdê Beyazidî heye, dije lê niha li Kurdistanê dibistan, ulema û xwendin pir kêm kêm bûne û kêm in. Kêmbûna ilm û zanayên helbet elameta qiyametê dibîne. Yanî dema Kurdistanê em bêjin xwendin kêm be, kare dîrokê, kare ziman, kare edebiyatê kêm be, kare çandê, evî wek elameta qiyametê dibîne. Daviya davî de jî dixwazim evî tiştê bêjim. Yanî mala Xwedê ava be, ev arşiva Jaba behs tê behskirin û niga nava cemaetê de ye. Dema ewa Moskovayê Petersburgê hildawn hanîbû, dîsa bazîdiyek xêrxas alîkarî dabû û ji bona ev kara here serî gelek ked dabû û daviya davê Petersburgê wek kesekî Kurd akademîsyen bi alîkariya ya paşê jî Xoce Qadrî Xoce ana rehmetî ketine devrê û ewa arşîva îro nava cemaeta me de ye. Gotara min heqas e, spas ji we hemiya re ji bona guhdarkirinê.